Ji bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro dîsa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Belê temaşevanê me em îro li bajarê Hesekê ne. Em ê li gel helbestvanekî ku bi xwe ji bajarê Serêkaniyê ye yê ku di van demên dawiyê de koçberî bajarê Hesekê bûye, li nava bajarê Serêkaniyê ne tenê nav û dengê wî heye, li tevaya Rojavayê Kurdistanê bi xizmeta xwe wêje û helbesta kurdî tê naskirin. Zêdetirî 30 sal in xizmeta nivîsa helbesta kurdî kiriye û helbestên wî gelekî bi nav û deng in û gelek hunermend in yên naskirî li Rojava ew helbest kirine stran e. Kar û xebatê wî ji bo ku em temaşevanê xwe bidin naskirin, mamoste û helbestvanê me yê hêja Hozanê Girkundê mêvanê bernama me ye. Tu bi xêr hatî mamoste. Serçava mamoste, ez jî gelekî kêfxweş im ku îro ez bûm mêvanê bernama te û derfetek gelekî baş e ku em karibin di riya vê bernameyê re em hestên xwe, Tiştên di hundirê xwe de wek dibêjê em ji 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 guhdara re bidin naskirin û bînin Gelek ziman. spas. Em jî kêfxweş in te dema xwe veqetandiye. Sağ ol mamoste. Baş e mamoste beriya her tiştî ez dixwazim vê yekê ji te bibêjim ji bo nav Ozanê Gir Kundê. Belê. Çima ev paşnav û ji kur hatiye tu ji bo temaşevanê me bêjî? Bi rastî ez bi xwe ji gundê Girkundê me. Di sala 1971 ez hatim riyê gerdûnê. Li gundê Gurkundê. Ev gundê Gurkundê bi rastî dikeve qubleyî Dirbêsiyê 15 kîlometr. Gundekî navdar e û gundekî dîrokî bi rastî. Di her hêlê de em bêjin bi taybet di alî netewî de, di aliyê welatparêziyê de gundekî gelekî li pêş bû. Girê wê mezin e mamoste ji bo jî Girekî mezin tê heye. Ew nav jî ji ku hatiye gorî bapîrê me ji me re gotine ino Berê kund li ser wî gundê ha ser wî girê hanê datanîn. Ji ber vî hawî jî navê wî bû Gir Kundê yanî Girê Kunda. Bi rastî yanî ino gundê Gurkundê yanî ji bo min tiştekî em bêjin gelekî balkêş û wek dibêje yanî hezkirinek min î çûkanî bi vî gundê hanê re wek dibêje hatiye afirandin. Ji ber vî hawî jî min xwest ino wek Gundê Gurkundê têkeve dîrokê bi rastî. Me navê xwe kir Hozanê Gurkundê yanî ez bi xwe ji Gurkundê me. Tim û dayim navê Gurkundê bi navê min re tê gotin. Ev jî wateyek wê yê dîrokî û wateyek wê yê wilo gelekî berfireh e. Baş e mamoste her ew nav weke xwe ma piştî ku ev rejîmê Hinek guhertinê navê bajar û gundan kir. Bê guman yanî wek rejîma Sûrî em bêjin hemû gundên Kurda yanî bi taybet em bêjin ê sînorî ha yanî guhertin û yek jê gundê Gurkundê bû ew bi xwe anha jî arma heta niha jî me wek gund ew arma hanê me neguhert lê di cem dewletê navê kirin Tel El Bilbil. Tel El Bilbil. Baş e. Baş e mamoste Hozan ji xwe dixwazim wê jî dest pê bikim. Ev demeke pir dirêj e tu helbestan dinivîsînî. Her çendî min di destpêka bernama xwe de jî got min got helbestvanekî ji bajarê Serêkanî ye û te behsa gund jî kir. Ez dixwazim wê dest pê bikim. Gelo dema te dest bi nivîsa helbestê kir tu bi xwe li gund bû yan li bajarê Serêkaniyê bû? Wek min ji te re got yanî min jiyana xwe ya zaroktî û jiyana xwe ya xortanî min li gund borand bi rastî û Te xwendina xwe jî li wir kir? Xwendina xwe ya seretayî jî min li gund derbas kir. Me ez di refa şeşa de bûm ew behremendiya helbestê bi min re hat afirandin bi rastî. Min bi çûkanî dest bi helbestê kir. Ev jî bandora em bêjin yanî ew karê ku di gundê dihat kirin bi rastî bêtir karekî hunerî, karê çandî di gundê dihat kirin. Ez gelekî pê bandor bûm û ez di dibistanê de bûm wê çaxê min bi çûkanî me helbest dinivîsand lê min nizanîbû ino ka cûreyên helbestê çi ye, em bêjin li ser çi bîngehê tê avakirin lê me Bi tîpê erebî min dinivîsandin wê çaxê û ev hezkirina helbestê yanî ji biçûkarînê bi min re hat afirandin bi rastî û me berê xwe da helbestê û roj bi roj yanî ew hezkirin ew eşq bi min re mezin bû bi rastî. Wek min got yanî em bi xwe ez ji gundê Gurkundê me 2005 de Me mala xwe bir bajarê Serêkaniyê. Em li Serêkaniyê man lê ez vedigeriyam gund û heta niha jî xaniyê me li gund heyî û ez timî yanî tim û dayîm ez vedigerim gund û ez derim gund yanî. 2019 de em ji Serêkaniyê koçber bûn em hatin bajarê Hesekê. Te ana li Hesekê jî Erê, ana min Hesekê jiyan dikin em vir Û çûn û hatina te jî gund hîn heye? A yanî em bêjin çi munasebatê ku çêdibin, dûrî ji van dera mesela ezayî çêdibe, şahiyek çêdibe. Serdanê me ji gund qut nebûn û heta niha jî bi rastî ye. Baş e mamoste te got refa şeşan de bû ew hestên helbestê hatine ji bo tu binivîsîn. Gelo bi taybet jî bilî em bêjin çarçoveya gund tu helbestvanekî kurdî yên berê te guhdar dikirin yan te dixwendin heta bandorekî vî rengî? Belê. Bi rastî di gundê du xort hebûn. Yek jê navî Mihemed Sîno bû û yek jê navî Ziyad Mendekî bû. Ew jî wilo guhdana wan li ser helbestê hebû bi rastî me bi hevdû re yanî me dinivîsandin û me em alîkar bûn bi hevdû re. Piştî wê hêdî hêdî ew me got yanî ew hezkirina helbestê li cem me wilo xurt bû. Çûnê min î Dirbêsiyê hebûn ez diçûm bajarê Dirbêsiyê ji ber Dirbêsî ew bajarê me yekemîn bû me diçû me tiştê xwe çi tiştê xwe ji me lazim bû me ji Dirbêsiyê tanî. Helbestvanek ew jî ji gundê Talikê yî, Talik dikeve yanî cîranê me yî, gundê me wan nêzîkê hev e. Navê Xemgînê Remo yî, silavê me ji bo wî hene. Min wê çaxê têkiliyê min yekemîn bi mamosta Xemgînê Remo re çêbû. Min çi helbestê ku min dinivîsandin min şanî mamosta Xemgîn dikir û mamosta Xemgîn jî yanî bi rastî gelekî alîkar bû bi min re û ji min re digot ino behremendiya te yî helbestî yanî bilind e û berdewam bike. Piştî mamosta Xemgîn yanî têkiliyê me bêtir bi helbestvanî din çêbûn wek em bêjin Seydayê Bêbuhar, wek Seydayê Tîrêj, Salihê Heydo, mamosta Fethullah Huseynî, Arşevê Oskan vanê ê bêtir me bi hevdû re îca me kar dikir û hêdî hêdî wek dibêjê em bi hevdû bandor bûn bi rastî û em bi hev re alîkar bûn û ew hezkirin, ew eşq Roj bi roj wek dibêjî bi min re mezin bû. Mamoste her min bala xwe daye helbestên te dema tu dibêjî jî gelek têgehên kurdî gelekî xweş heye. Diyar e ku tu pir zimanê kurdî de yanî zanabûna te jî tê de heye. Ez dixwazim wê jî bêjim dema te nih dest bi helbestê kirî te çawa bikanibû bi tîpên zimanê kurdî û pêvajoya fêrbûna zimanê kurdî? Bi rastî min bi xwe destpêkê min got min bi tîpê erebî dinivîsandin. Xortek li cem me hebû timî ez hevpeyvînê xwe dibêjim bi rastî dibê mere keda xêrî xwe nexuyanî. Xortek hebû navî Hesen Hecî bû. Ew bi xwe ticara û iqtisad dixwend li Helebê, ew ji Gurkundê yî, ew bi xwe ji Gurkundê yî. Ticara û iqtisad xelas kir, ew li bajarê Serêkaniyê rûdinişt lê mala apî wî li cem me li gund bû ji ber Ziyad dibû layê apî wî. Ziyad Mendekî ew ew dibû apê Ziyad. Dihat wê derê serdana me dihat wê derê. Rabû got bihîstî nû hûn wilo yanî di di wêjeyê de di helbestê de hûn wilo dixebitin me got erê wele. Got hûn çilo dinivîsînin me got em tîpê erebî dinivîsînin. Got ez ê we fêrî zimanê kurdî bikim. Wê çaxê ji me re ew me got yanî di di salên 80 wan de bûn piştî 80 de bû ji me re ew ferhengek wilo biçûk anî û rêzimanek anî jî. Her du ji me re anîn û me fêrî tîpê kurdî kirin û ji wê çaxê de min dest bi nivîsandina kurdî kir û roj bi roj wek dibêjî me xwe li pêş xist. Êdî piştî tu fêr bûyî te bi xwe bi xwe êdî. A bi xwe bi xwe îca me bi zimanê kurdî dinivîsand û heta niha em bi zimanê kurdî dinivîsînin. Cudabûnek cem te çêbû mamoste dema ku te. Bêguman yanî ana piştî ku min têkilî bi mamosta Xemgînê Remor danî bi mamoste Seydayê Tîrêj, Salihê Heydo, Fethullah Huseynî wê çaxê me hêdî hêdî me me nas kir û ka helbesta a kevneşop a klasîk bi çi rengî tê nivîsandin, helbesta nûjen bi çi rengî tê nivîsandin, bexşan bi çi rengî tê nivîsandin û heta meselen ev salê çend salê berî çend sala yanî min berê xwe dabû helbesta hayko jî. Bêguman piştî ku ez fêrî zimanê kurdî bûm, Wê çaxê bi taybet helbesta a klasîk min dinivîsand. Helbesta klasîk dibê no em bêjin îro mozîkek wê hebe, em bêjin tîpê dengdar û ê dengdêr gerek em bêjin yek bin. Ji destpêka helbestê heya dawiya helbestê wek dibêjin şikelandin tê tune be. Piştî ku em fêrî zimanê kurdî bûn ev tiştanê hanê giş me ji hevdu derxist bi rastî yanî. Başa mamoste tu hemû hestên xwe di helbestê de dibînî? Yanî têrê dike tu hestê xwe di helbestê de dinivîsînî? Mamoste yanî dema ku ku mere yanî ino hestên xwe ew tiştê xwe tenê di helbestekê bivînî merê yanî merê bisekinin mere nema dinivîsînim. Ez tim û daîm ez hewl didim ku ez tiştê hundirê xwe, hestên xwe, tiştê di di giyanê xwe de ez riya helbestê re bînim ziman. Lê tim û daîm jî wek dibêje yanî têrê nake. Piştî wê car di helbestê nivîsandin û heta niha jî hîn em bêjin helbest têra hestê min nekirine bi rastî yanî. Baş e mamoste dema tu dinivîsî taybetmendîkî tu dixwazî bi tena xwe bimînî yan jî di nava xwezayê de heta di nava qelebalixê de jî? Bi rastî yanî em bêjin yanî ne her tiştê ku tê nivîsandin helbest e û ne her kesê ku dinivîsîne tê wateya ku helbestvan e. Helbesta a rasteqîn dema ku ji hest derdikeve, ji giyan derdikeve, ew bi xwe helbest mero dinivîsîne. Yanî tê demek wê yê diyar tune yî bi rastî. Yanî gelek cara de meselen ez li kolanekê meşiya me, ez li ciyekî meşiya me, na buharê meşiya me, me helbest nivîsandiyî. Di gelek cara de meselen ez di nav civatekê rûniştime, di hundirê civatê de em bêjin ez bi tişna bandor bûme, min nivîsandiyî. Û ê me wek taybetmendiya kesayetiya me ez bêtir yanî di malê jî de û di gelek ciya de ez timî ji tenê hez dikim yanî ji tenêtiyê hez dikim. Ez dixwazim timî ez tenê bim bi rastî. Ev jî dibe alîkar bi min re ku ez karibim bêtir hestên xwe, bêtir ew wêneyên helbestî, bêtir ew mijara ku ez dikim binivîsînim, bêtir dibe alîkar bi min re. Belê. Baş e. Baş e mamoste ez dixwazim vê bêjim. Dema ku yek behsa Serêkaniyê dike û bi taybet helbestvan xwedî hestekî pir mezin e. Yanî cuda ne ji kesek tên du. Dema ku Serêkanî tê gotin çi hestê te? Bi rastî yanî ez berî ku berî 2050 jî ku berî ez ji gund rabim têkiliyên bi Serêkaniyê re gelekî baş hebûn. Ji ber ku karê min wê derê bû yanî karê hunerî min dikir, karê çandî min komar kar dikir. Bi komê Newroza re min kar dikir, ez diçûm û dihatim bi rastî. Bajarê Serêkaniyê bajarekî dikare bêje di Rojavayê Kurdistanê de yanî taybetmendiyek wê heye ji hemû hêla de. Yek jê hemû pêkhatiyên ê di Rojavayê Kurdistanê de di Serêkaniyê de peyda dibin. Yanî çi Ereb be, çi Çeçan, çi Xiristiyan, em bêjin Yezîdî, em bêjin yanî Hemû pêkhatî di hundirê serê kaniyê de jiyan dikin, ev yek. A di da taybetmendiya serê kaniyê no hezkirinek di nav hemû pêkhatiyên serê kaniyê de hebûn, ti cudahî di nav bera hemû pêkhatiya tune bû. Têkiliyê me gelekî bi rastî bi rewşenbîrê ê ereba re hebûn, bi rewşenbîrê ê ê filar hebûn, bi hemû pêkhatiyar. Yanî me bi hevdû daw disend, em bi hevdû bandor dibûn. Heta em di gelek çalakiyê hevdû em wek dibêje em hazir dibûn. Serê Kaniyê yanî ji bo me wateyek wê gelekî giring û gelekî balkêş bû di dilê min de yî û gelek bîranînên me, gelek nivîsandinên me, gelek em bêjin hevalê me ê di Serê Kaniyê de ê go şehîd ketin, ê go koçber bûn, ê go çûn ber dilovaniya Xwedê wek dibêjin di Serê Kaniyê hebûn û bîranînên me yî gelekî mezin bi rastî Di serê kaniyê de wek dibêje hene tim û daîm dema ku navê serê kaniyê tê gotin yanî ew tiştanê hanê wekî tabloyeke tê ber çavê min û ez gelekî pê hez dibim pê bandor dibim bi rastî yanî. Baş e. Baş e mamoste ne tenê xebatên nivîsa helbestê de te behsa hinek bîranînan kir bi taybet bajarê serê kaniyê ez dixwazim wê jî bêjim yanî temaşevan zanibin. 2011 12 Pêvajoya fêrbûna zimanê kurdî da destpêkirin. Tê bîra min tu wê demê xebatê me ê zimanê kurdî jî hebû. Te di nav de gelek kes fêrî zimanê kurdî kirin. Belê. Rast e ana di wê demê de bi rastî di destpêkê de em bêjin di 2011 de bû, 2012 de bû e tê bîra me heval malek wilo malek jinek tenê hebûn malayê kirin dibistana Şehîd Umer. Wê çaxê tijî dihat hazir dibû. Û me dî wek erkekê yanî dikeve ser milê me ku em karibin wek dibêjî derfetekî ji bo me em karibin zimanê xwe wek dibêjî bikin bi rengekî wilo fermî yanî û bi rastî gelek ana bûne mamoste gelek wek dibêjî gihanê asnî gelkî bilind di wê çaxê de li cem me û di wê dibistana hanê de mesela fêrî tîpên kurdî bû. fêrî zimanê kurdî bûn û em ne poşman in. Li kêleka wê bi rastî me karnî dî jî kirin ji bilî wek te got ji bilî mesela ziman. Di 1996 a dê me komela çêkir. Di wê çaxê dê Tê bîra me yanî her tişt qedexe bû bi rastî. Ew komela hanê me li Dirbêsiyê çêkir. Navê komela Zêwa bû. Wê çaxê ziman qedexe bû, çand qedexe bû, huner qedexe bû, me bi dizî karê xwe dikir. Di wê demê jî dî bi rastî me rolek gelekî baş lîst û di riya wê komelê rê jî me gelek fêrî zimanê kurdî kirin di di çi di hundirê Dirbêsiyê di û çi di gundên derdora Dirbêsiyê di. Baş e mamoste ez dixwazim wê jî bêjim her çendî wisa bername taybetmendî ser jiyana te ye. Di nava serê kanî de her bala min dît hevaltiyekî te pir bi mamoste Mihemed Elî Şakir re hebû. Ew çawa hûn yanî ew hunermend bû, nivîskar jî bû? Mamoste anha berî berî ez mala xwe bînim serê kaniyê têkiliyê min bi nivîskarên serê kaniyê re bi hunermendên serê kaniyê re baş berfire bû. Lê mamoste Mihemed Elî Şakir hezar dilovanî li giyanî wî bi. Yanî wilo wek taybetmendiyek wî li cem me hebû bi rastî yanî dema ku em diçûn cem wî malê yanî ew gelekî dilnizm bû gelekî wilo mêvanperwer bû em bêjin ruhê wî yanî wilo hestekî wilo wilo hevaltî li cem wî gelekî xurt bû û bi rastî me hêsaniya xwe gelekî li cem wî didî. Têkiliya me bi mamoste re yanî me got ji kevn dest pê kir lê piştî ku em vegeriyan em hatin mala me hat Serêkaniyê Yanî dikare bêjî rojane me hevdu dîtin û gelek helbestê me ewî hinek ji wan stranî jî û gelek jî bi awaz kirine hinek hunermendê diran û gelek jê jî bi awaz kirin di erşîfî wî diman bi rastî. Yanî me got yanî hevalekî dilsoz bû, hunermendekî dilnizm bû, alîkar bû, ti carî xwe li ser keskî nedidî. Kî diçû cem wî yanî alîkarî pêr dikir. Yanî ev bi xwe dikare bêje yanî ruhê hunermendekî gelekî mezin di hundirî wî de wek dibêje jiyan dihat jiyan kirin. Piştî koçberî têkiliya we bi hev re hebûn mamoste 2019? Piştî koçberiyê em hatin bajarê Hesekê ew çû Amûdê. Di wê demê de me çend cara hevdû dî bi rastî û em telefon yanî di navbera me de hebû heta ku çû ber dilovaniya Xwedê. Her ku ez derim Amûdê jî bi rastî ez riya xwe ez derim ser goristana wî wek dibêje em derin serdana wî. Baş e bîranînên li gel Bêbuhar ew beriya têkiliya te bi Mihemed Elî Şakir re bû? Mamoste Bêbuhar ji çûkanî de têkiliyên pêr çêbûn. Bi rastî ew wek mehelek wî a birberiyê hebû, dikanek wî hebû. Tê bîra min ez zarok bûm, ez diçûm serdana wî li wê derê û me tiştê xwe jêr dixwend bi rastî. Mamosta Yusuf Berazî ew bêbuhar yanî ew jî mirovekî gelekî dilsoz bû, gelekî dilnizm bû. Bi rastî yanî alîkar bû yanî bi bi her kesî re û kêfayî gelekî dihat bi rastî gelekî dilşad dibû. Dema ku wextê em bêjin xortek diçû cem wî Digot va ez helbestê dinivîsînim. Ew ti carî însan nedişkenand bi rastî û bîranînê me gelekî bi hevdûr hene, em bêjin çi di şevbihêrka de, çi di mehrecanata de, çi heta dema ku wextê nexweş bû em diçûn serdana wî. Carekê ez û xortek navî Hesen Meşkînî bû, me hevpeyvînek jî me pêr çêkir. Wek dibêje yanî têkiliyê me bi Seydayê Bêbuharê berî ku ez mamosta Mihemed Elî Şakir nas bikim têkiliyên pêr hebûn bi rastî. Baş e mamosta Hozan bernama me her tim bi helbestvanan em çê dikin. Erê. Yanî rêzdariya me ji bo hemû mêvanê me yê berê jî hebûn. Lê dema tu helbestvanekî nas dikî wisa tu rehet jiyana wî hemû Berê. Bo temaşevana ye. Em jî nêz ve te dişopînim. Her em ê behsa jiyana te bikin. Helbestekî ji bo temaşevanê me çi helbestê bixwînî ana? Xwedê mamoste me em ê vê helbestê em ê dest pê bikin. Ev helbest navê mehderên hêviyan. Bi mehderên êvarên dil ji janan min birevîne di talda hest û giyanan agirê henasan vemirîne. Min têxe nêv wî porê xwe, zendan li min bipêçîne, di xweşbûna dîdariyê meyalê van binoşîne. Li min sar e bê te gerdûn, li min sar e bê te gerdûn, Were ji nû min vejîne, li mêrga wan sîng û bera saza maçan bijenîne. Di kenên dêmên sorgulî, dil di dil de bipelîne. Li ser textê vehêsînê evîna dîn bilorîne. Li mehraba wan çavên te dîl û mirîd û sofî me mîna sêlê disincurim di eşqê de ez girtî me. Di şewşena wê pêjina te xwas û tîdar û rêwî me dema şewla te nebînim wekî çira vemirî me. Nest û nîgah dinuhirin, bê hedanim çare nîne di ergûna dildariyê, şenga te min disojîne, şenga te min disojîne. Gelek spas. Gelek spas mamoste. Spas Mamoste her çendî pirsên me di kesayetiyê te de mane em ê piştre mijara helbestê zêde bi te re parve bikin. Başa mamoste her çendî zarokê te jî hene, kureke xwedê ji te re bihêlin û keçikek te navek Elind lê kiriye yek jî Hewlêr lê kiriye. Gelek navên cuda ne. Ev navên kurdî te ji kur anîne wê demê? Belê. Bi rastî yanî hunermend Serhed dilovaniya Xwedê lê bi min gelek jî dengî wî hez dikir bi rastî. Ew strana Hewlêr tim û daîm distra û min jî gelekî lê guhdarî dikir. Bi rastî yanî wilo ez bi dengî bandor bûm û ew stran gelkî bandora wî li ser me hebû. Ev stran jî kê nivîsandiye helbestvana me a hêja mamoste Dilşa Yûsif û em bêjin hunermend Serhed yanî di nav hevdû de ev helbest nivîsandin gorî wilo hatiye gotin yanî helbestek hevbeşê. Wê çaxê dema ku yanî Hewlêr hat riyê gerdûnê rabûm me navê kir Hewlêr. Navê Elend jî bi rastî yanî ez gelekî hez dikim dema ku wextê li ron nuh derdikeve. Yanî Elend tê bi wateya fecir. Yanî wergerayê bi erebî fecir ê. Min rabû li ser wî wê asasê hanê, li ser wê wek dibêjî wî bîngeha hanê jî Me navî kir Elend. Herî zêde tu dixwazî ban te kin bavê Hewlêr ya bavê Elend? Bi Xwedê anha yanî bi rastî her du zarokên li cem me yanî wek hev in. Hezkirina wan di dilê min de wek hev in lê wextê nû dibêjin bavê Hewlêr wilo bêtir yanî mozîkek wê heyî bêtir wilo hestekî xweş e bi rastî yanî. Baş e mamoste te wan jî pêvajoyekî wisa nedidayî destpêkin ku ew ji riya te bişopînin û helbestê binivîsin? Bi rastî Hewlêr gelek cara di wilo helbest pêşkêş dikir û heta niha jî wilo dixwînî jî bi rastî ew kurdî xweşik dixwînî û Elen jî her du zarokên min jî yanî wek dibêjî dibistanê kurdî û heta niha dibistanê xwe berdewam dikim kurdî. Elen wek şêwekar bû bi rastî û ana gelek kevalî wî jî hene li malê ne. Ew berê xwe bêtir dayî şêwekariyê. Lê hêdî hêdî wek dibêjî dûrî wê dikeve, her go dûr dikeve ez jêr bêjim nû berdewam bike. Ev jî yanî hunerek e û bi rastî yanî ez dixwazim wek dibêjî zarokê min jî tiştekî wilo bêtir berê xwe bidin hunerê, bêtir berê xwe bidin şêwekariyê, berê xwe bidin helbestê. Ew bi xwe li cem me ciyê şaraziyê ye bi rastî ye. Rast e. Baş e mamoste Hozan min her çendî me bala xwe dayî te di jiyana te de di şoreşê bi taybet yanî nivîsa helbestê li alîkî, fêrbûna zimanê kurdî alîkî û pêşkêşkirina bernameyan jî di radyo de ev karekî balkêş di jiyana te de bû. Ew pêvajo çawa dest pê kir yanî? Bi rastî ême yanî ji çûkanî de me min dest bi karê sîpîkertiyê kir. Û nêzî em bêjin yanî 25 sala 30 salî min komat kar kirî û min gelek komat kar kirî bi rastî. Yanî ew sîpîkertî li cem me ew jî li kêleka Helbestê wek dibêjî hezkirinek wê yî taybet hebû û di riya wê sîpîkertiyê de min gelek helbestên xwe tanî ziman. Nemaze di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de em bêjin li bajarê Serêkaniyê me gelek kilo sîpîkertî kir bi taybet di merasimê şehîda de û me di çand û huner de min kar dikir. Rojekê hevalekî ji min got ku bernamek heyî li radyo tê pêşkêş bike, me got pirsgirêk tune yî. Wê çaxê de me dest bi wê bernama hanê kir tevî tevî ku yanî em bêjin lewazbûna radyo, em bêjin di aliyê diravî de, di aliyê em bêjin teknîkî de yanî gelekî lewaz bû. Yanî heta me mêvanek danî em gelekî fedîkar jî dibûn bi rastî yanî. Mesela mêvanek jî dirbêsiyê me tanî yanî dihat geracê û li ser xwe diçû û dihat. Wê çaxê hinkî em bêjin fedîkarî çêdibû lê tevî vî tiştê hanê jî ew bername hanê berdewam kir. Hêdî hêdî wek dibêje ew radyo li pêş ket bi rastî. Piştî wê sayarê wan çêbûn em bêjin wilo yanî hinkî alîkarî bi wan hat kirin. Kar nîmî din çêbûn bi rastî yanî berê xwe ez çûm cînî din û wek dibêje şolê sê çar sala ew bername hanê bi min re dirêj kir. Belê. Baş e mamoste yanî ana dema tu behsa pêşkêşvaniyê dikî, spîkeriyê dikî li serê kaniyê ji xwe ez bi xwe jî ana pir cara di Newroza de pêşkêş dikim em te wekî mamostekê xwe jî dibînim. Ew ew dema tu derdikevî ser dikê mamoste hestekî çawa bi taybet piştî şoreşê ku ew ji bona her kesî xewnekî bû ku îro gelê Kurd bi hemû rengê xwe bi zimanê xwe bi çanda xwe bixwînin Hestekî çawa tê pêşiya te dema tu derdikevî? Mamoste ez tim û daîm di hevpeyvînê xwe jî dibêjim. Min digot ino xewna me a yekemîn. Ino ez rahên pirtûka kurdî û ez li kolanê bimeşim û yekî emin ji min re bêje ka ev çi ye. Ji ber ku ez ez gelekî di vê hêla halê ez gelekî êşiyam bi rastî. Yanî min pirtûka xwe yekemîn dema ku min çap kir di 97 de wilo min dixist ber qemîsê xwe û min diçû digerand, min bi dizî wê digerand û piştî wê jî wek dibêje heta ku me bi dizî jî gerand lê ew pirtûk giha destê rejîmê, giha destê emin û ji bo wê pirtûkê min girtin yanî. Em bêjin carekê ez paş hevalekî xwe li motor siyar bûm bi riyekê de em diçûn. Hingulîskek destê min hebû kesk û sor û zer bû. Me dî cêbek ji wê dihat. Em ji Cewza derketin. Cewza di gundek nêzîkî me yî. Me dî ew cêbahanê me sekinandin. Çerg destê min erî got ev çî be? Min got hingulîske. Ji bo wê hingulîskê min girtin. Ev bêtir bû ji min re wek xewnekê no ez çilo mesela ez rahim pirtûka kurdî ez li kolanekê bimeşim û kes ji min re bê tu ji ku derê tu ji ku tê. A di da em derdiketin Newroza yanî piştî ku me Newroz xelas dikir mulaheqat çêdibûn, girtin çêdibû, bi meha vek em nediçûn malê. Ev jî wek dibêjê astengiyek gelekî baş yanî me di wê di wê şaxê de me dikişand. Piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê dê yanî bi rastî gelek tişt bi xwe re afirand yanî yek jî em bêjin di taybet aliyê ziman de. Yanî zimanê kurdî bû zimanekî fermî, bû zimanekî wek dibêjê giştî di hemû Rojavayê Kurdistanê de û heta ji dervî Rojava jî. Ev gavek gelekî balkêş bû, hestekî gelekî baş bû li cem me. Gelek zanîngehê me vebûn, gelek peymangeh vebûn, gelek dibistan vebûn, televîzyonê me çêbûn, radyoyê me çêbûn. Bêguman ev hestekî gelekî bilind e. Yanî ez nikarim em bêjin Yanî dirya çend gotina re, dirya helbestekê re, dirya em bêjin hevpeyvînekê re ku em bînin ziman. Bi rastî yanî tiştekî di cem e gelekî giranbuhay û gelekî xweş e bi rastî yanî. Baş e mamoste te 96 te dest bi çapkirina pirtûka xwe yekem kir? 97. 97. Ew çawa te dest pê kir? Tu tenê bû alîkarî kê kir? Di wê çaxê de me di 96 de me komele çêkir. Komela Zêwa bû. Ez bûm, rehmetê Arşevê Oskan bû, mamosta Xemgînê Remo bû, Mîdasê Ezîzî bû, Zeyneb Erebo bû, ev ciwanê hevalê me ciwanê Evdal bû. Ji bo em nava ji bîr nekin, Brahîmê Berces bû, hevalê me Ziyad bû, Ziyad Mendekî bû. Me û xortek hebû navî Hemîd bû, Hemîd Şerîf ew jî Dirbêsiyê bû. Ev komela hanê yanî em bêjin kengî yanî mijara wê ji ku derket? Ji cem mamoste Arşevê Oskan derket, rehma Xwedê lê be. Piştî ku me ew komela hanê çêkir yanî gelek berhemê min ketibûn ser hev û bi rastî yanî dema di wê çaxê de ez û Arşev bêtir naskirin çêbû. Rabû Arşevê Oskan ji min got çima tê pirtûkekê çap nakê? Min jê re got, min got yanî rewşa min î ne a diravî û ne wekî dî jî ne sazkar e. Got ez ê alîkariyê bi te re bikim. Di wê demê de mamoste Arşevê Oskan wek lêvegerekê ji pirtûka min çêkir. Pirtûka min bi navê Evîna Vejandî bû. Evîna Vejandî. Evîna Vejandî yanî Ana di nava berhemê te hene yanî El Hubb El Minbe'eth. Û ewî pêşgotin jî nivîsand bi rastî. Û di aliyê diravî jî dê wek dibêje gelekê alîkar û mir û di riya çapkirinê jî mamoste Ebdulbaqî Huseynî silavê me ji bo wî hene ew jî alîkar û bi mir. Wê çaxê yanî pirtûka min yekemî dema ku min çap kir yanî hestekî gelekî xweş bû bi rastî. Piştî ku me ew pirtûk çap kir yanî dema min wê bir malê yanî çend şeva wilo min wê dixist bin bi elîfa xwe û şev ez radibûm min lê dinerî û min car wek dibêjê me dixist cihê wê yanî. Ev bêtir yanî elî mamosta Arşev Alîkar û min re mamosta Ebdulbaqî Huseynî û gelek hevalê me jî wekî dî jî hebûn. Wek hevalê me meselen Ziyad, Xemgînê Remo em bêjin ev kesanê hanê ew jî bûn yanî piştgirtiya min kirin û ji wê çaxê de îca min dest pê kir û hêdî hêdî wek dibêjê her çapkirina pirtûkek min yanî çîrokek wê heyî û bi rastî jî yanî nû dem Dem jî tune ku mirov e. Baş e heta niha bi giştî mirov çiqas dikane berhemê te têxe ber destê xwe yanî çend heye? Mamoste me anha me neh pirtûk çap kirine. Heşt pirtûk bi kurdî ne û pirtûkek bi erebî ji kurdî wergerandî erebî mamoste Mesûd Dawûd wergerandî silavên me ji bo wî hene. Û sê pirtûkê me hene hîn min çap nekirine bi rastî. Û min gelek berhemê min dî jî hene bi rastî li serê kaniyê dema ku em hatin yanî li wê derê man. Û pirtûkek me hebû min li ser şehîdê Serêkaniyê çêkiribû. Yanî her şehîdek min helbestek bi navî çêkiribû. Dîroka tê şehîd ketî, li kî derê ji dayik bûyê. Ew pirtûk navê Destana Şehîda bûn. Ew pirtûk li wir ma. Rastî yanî li wê derê ma. Û kopya wê ber tune bû? Kopya wê cem min tune bû. Rastî gişt di defterekê de bû. Min nivîsandibû, min cahez kiribû no ez wê tendîd bikim, ez wê li çîkê xêm, wê derê ma. Ez ji bo wê gelekî êşiyam. Û bi rastî yanî pir berhemê min wenda bûn bi rastî. Û gelek heb henî jî wek dibêjê yanî mixabin. Yanî helbestê me birin û kirin ê xwe û yanî û nav jî negotin. A ve hanê wek dibêjî dimînî ji dîrokê re yanî. Belê. Mamoste ez pir car dibînim hunermend helbestên te jî kirine stran. Ew di destûra te digirin yan ji ber xwe ve? Bi rastî yanî têkiliya min bi hunermendê Rojava re bi giştî gelekî berfireh bû. Û heta em bêjin vanê ji Rojava çûn Ewropa jî yanî têkiliyan bi wan re gelekî berfireh û gelek yanî hunermendên Rojava û komên Rojava dikare bê bi giştî yanî helbestê min stran e. Lê bê me ne stran e bi rastî yanî destûr stendin e. Yanî ino mamoste em dikin filan helbestê em ê bistirên. Ez jî yanî didim wan û bi rastî yanî cem ciyê kêfxweşiyê yî. Tu guhertinê dixinî mamoste destûra te ji Na na guhertin tune yê lê dema carna meselen wextê em bêjin nimûne meselen mamoste Masûm Şikakî hunermendê me yî mesên silavê me ji bo wî jî hene. Ji ber ku anha xasen di Hesekê de yanî gelek têkiliyên wî bi hevdûr hene. Carna em bêjin yanî wextê awazekê ji helbestek mir datîne dibê mamoste yanî ev gotina hanê tu dikari biguherî ez wê diguherim ne ew diguhere yanî ev jî carna çê dibê ji bo mesela awaz û tu zanî yanî. Baş e mamoste helbesta dirêzê re ji me re bixwînî. Wala helbesta me ev ya ew jî navê hêvî ye. Hêvî. Hêvî û xewn di çehrên çavên te de winda bûn. Ji ber çavên te ji hêvî û xewnan dûrtir in. Vîn û evîn di daristana porê te de avjeniyê dikin û şepolan didin kenarên dil. Axîn û kovan konê xwe pêçan û bar kirin. Ji dema rûkê te ye berfîn şewl da tariya min. Lê ji hinga min te nasî. Tu bû, tu bû çivîkek baskokirî û hêlîna xwe li peravê kaniya evîna min çêkir, çêkir. Gelek spas. Spas mamoste. Gelo mamoste Hozan herî zêde kîjan cûreya helbestê dide pêş? Bi rastî yanî di destpêka min de ez hinekî bi hunerê jî mijûl dibûm. Yanî min carna di koma di wan min distira jî û carna şahî cem el gund çêdibûn. Min li wan şahiyane hanê jî min distira. Helbesta a stranî a kevneşop yanî a klasîk gelekî bala min dikişand. Di destpêka min de min helbesta a klasîk dinivîsand bi rastî. E. Piştî wê dema me got yanî piştî ku têkiliyan bi mamosta Xemgîn çêbû, rabû ji min re got ku wêneyên helbestî li cem te gelekî xurt in, em bêjin. Him di aliyê ziman de, him di aliyê em bêjin ristina helbestê de. Yanî wilo behremendiya te bi rastî yanî wilo bilind e. Çima tu berê xwe nade helbesta nûjen? Piştî wê rabû mamoste çend helbestên nûjen ji min xwendin û got vî rengê hanê tê nivîsandin. Min berê xwe da helbesta nûjen û ji wê çaxê di heta niha ez bêtir xwe di helbesta nûjen de dibînim bi rastî. Helbesta a klasîk dema ku ji min tê xwestin em bêjin stranek bi ji bo yanî yanî neyê xwestin ez gelekî nanivîsînim bi rastî. Yanî bêtir anha ez xwe di helbesta nûjen dibînim û ez hêsaniya xwe, rehetiya xwe wek dibêjê xweşbûna hestên xwe ez karim bêtir yanî di hundirê helbesta nûjen de ez tînim ziman. Baş e mamoste helbest helbesta kurdî bi taybet di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de li gor nerîna te gihiştî qonaxekî pir serkeftî. Bi rastî em bêjin wekî helbestvan, wekî rewşenbîrên Rojava, wekî helbestvanên Rojava, hunermendên Rojava mixabiyek gelekî mezin e, gelekî bi şoreşê bandor nebûn. Ev jî gelek sedemê wê hene. Yanî em bêjin bêtir sedemên ê îdeolojî, sedemên ê partîtiyê, sedemên ê yekhêlî, em wek dibêjî ji hêlekê li mijarê dinerîn, ev jî bandora xwe gelekî li ser wan lîst. Lê helbesta ku hat nivîsandin di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de, yanî têra ew keda ku hatî danîn, ew wek dibêjê ew şehîdên ku hat danîn, ew em bêjin yanî êşên ku di Rojava de wek dibêjin miletê Rojava bi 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 dehê cara meselen koçber bû, êş dîtin, xem dîtin, der dîtin. Lê ev helbest têra wê nekir. Ne ne helbesta kurdî û ne strana kurdî. Û nemaze yanî em bêjin gelek helbestvanên me, gelek hunermendên me berê xwe dan Ewropa yanî û çûn Ewropa. Li Ewropa jî gelekî xidmeta em bêjin vê şoreşê nekirin bi rastî. Dîsa jî tiştê ku hat dan yanî tiştê hat nivîsandin, stranên ku hat ku hatine gotin ciyê spasiyê ne û her kesekî ku tîpek li ser vê şoreşê nivîsandî ceme car di ciyê rêzdariyê ciyê spasiyê yî mamoste. Baş e mamoste her gelek pirsên min ên cuda hebûn lê hevalê me dibê dem zêde nemaye ez dixwazim bi kurt hinekî pirsaş te bikim. Gelo mamoste Hozan ev demeke pir dirêj helbesta dinivîsîne. Tu poşman bûyî di jiyana xwe de ser tiştekî mamoste? Wala no tiştekî wilo em bêjin wilo diyar tune yî lê bêguman di gelek cara de derfet ji me ror tê, derfetên jiyanî ji me ror tê. Belkî sedemnî hene ku mere ew derfetane hanê mere bi kar nîne lê piştî ku dem derbas dibe û mere di jîna de yanî di bûyerna derbas dibe ew derfeta hanê bi rastî tê bîra mero ino yanî ka xwezî min veye bikiraya. Ev carna bi min re çêdibe lê ez di jiyana xwe de çi tiştê ku min kiriyê çi di aliyê wêjeyî de be, çi di aliyê hunerî de be, çi di aliyê civakî, aliyê siyasî de ez ne poşman û ez qet poşman nebûme û ez tim û dayim ez hewl didim ku ez peynûsa xwe, nivîsandinê xwe, wêjeya ku wek dibêjê ez tînim ziman ez têxim xidmeta gelê xwe û xidmeta çand û hunera miletê Kurd. Gelo di jiyana te de tiştekî herî xweş wisa tu bûyerekî pir pê kêf xweş bûye? Bi rastî dema ku me dest bi helbestê kir me got yanî me têkiliyan bi mamosta Xemgîr çêbû. Careke mamosta ji min got ku kovarek derdikeve li Başûrê Kurdistanê navê Gazî. Got çima tê em helbestek te ji war bişînin û belkî meselen derkeve û ew kovar yanî wê çaxê ez yek ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Başûr derdiket. Kovarek gelekî astayê bilind bû bi rastî. Ew helbest navê Dewere bû. Min rabû da mamosta Xemgîn û piştî demekê ez hatim cem mamoste min dî mamoste dikene. Min jê re got çi heyî? Got wellay got min çend helbest şandibûn û helbesta te jî nav de bû. Got a helbesta yekemîn a got li ser erê kirin û weşandinê helbesta te yî. Di wê çaxê de ez gelekî kêfxweş bûm. Gelekî yanî yekemîn helbestek me di kovarekê di wilo tê weşandin. Wek dibêjê li cemê cê kêfxweşiyê bû bi rastî yanî. Baş e eger ez pirsê berava jî bikim dîsa bûyerekî zêde tu pê êşiyayî. Hey koçberî mirov pê dêşe. Bûyera ku herî ku ez pê êşiyam, a herî ku bandora xwe li ser min kir û a wek dibêjê wek nuqtak reş yanî di hundirê min de yanî mayî dema ku saet demjimêr çar kêm ribek bû, çar û ribek bû Ez ji malê derketim wextê ew belafirên ê Tirkî wextê hatin ser Serê Kaniyê, wextê miletê Serê Kaniyê û em tev de em bi çola ketin û em her hinek em derekê çûn. Ew bi rastî bûyerek gelekî xemgîn bû û wek dibêje yanî bû êşek bi me re bi rastî û ew êşa hanê heta niha jî berdewam dike ji ber tiştekî ne hêsan bû ku yek ji mala xwe derkeve Yanî bîranînên xwe, em bêjin mala xwe, heta em bêjin wêneyên xwe, tiştê xwe gişî li dewsa xwe bihêle û derkeve, ev ji bo min yanî tiştekî gelekî êş e, gelekî mezin bû bi rastî. Mamoste du car koçber bûyî, koçberiya vê dawî gelekî giran bû. Gelekî giran bû û gelekî dirêj kir û bi rastî yanî miletê me em bêjin yanî di gelek di êşek gelekî mezin derbas bû û nemaze yanî ev kesê anha em bêjin xelkê me yê ê em bêjin di konika de jiyan dikin yanî ev jî wek dibêje yanî tiştekî li cem me tiştekî bi rastî yanî êşek û gelekî mezin e. Baş e pirsa dawî ez ê ji te bikim gelo mamoste Hozan ger ku hat Û serê kaniyê careke dinê xelk zîvirî wê lê vegere. Bêguman mamoste yanî ana ê me yanî wek serê kaniyê ji bo me wek bûyî wek sembolekê bi rastî yanî ne tenê em bêjin çima mala me li wê derê em ê vegerin yanî serê kaniyê bi wek dibêjê yanî dema ku em jê derketin me gelek tişt li pê xwe hiştin û ew tiştanê hanê jî wek me got yanî heta niha jî wek dibêjî di bîra me de ne Bêguman yanî serê kaniyê vegere em ê vegerin yanî em ê vegerin bajarê xwe em ê vegerin bajarê xwe ava bikin û hêviyê me gelekî mezin in bi rastî yanî ino bajarê serê kaniyê roj ji roja wê vegerê lê heta niha jî wek dibêjî tiştekî wilo diyar tune yî. Rast. Hêviyê te heye mamoste? A hêvî hene yanî ji ber ku vegera serê kaniyê ez timî dibêjim Yanî bi girêdana guhertinê siyasî. Em bêjin ev rêkeftinên ku anha di herêmê de çêdibin, serê kaniyê jî ew jî beşekê ji van rêkeftinên ku anha çêdibin. Baş e gotinekî te yî dawî ji bo temaşevana dixwazî bêje? Gotina min î dawî wek dibêje ez bi hêvî me ku tevgera kurdî, miletê kurd em bêjin bibin yek yanî nêzîkî hev bibin. Em bêjin bi hezkirin nêzîkî hevdû bibin, pişta hevdû bigirin. Bera ev nakokî em bêjin em nakokiya ji nav xwe rakin. Ev kîn, ev em bêjin em şerê hevdû dikin li ser televîzyona, li ser mesela Facebooka ta ev tişanê hanê gerek ev çanda hanê bê guhertin. Em karibin wek dibêjê yanî hezkirinekê di nav hevdû dibiçînin ev şîreta min e. A di da em bêjin wek nifşên nuh bêtir û berê xwe bidin zimanê xwe, berê xwe bidin çanda xwe, berê xwe bidin hunera xwe û karibin wek dibêjê diriya hunerê rê, diriya wêjeyê rê, diriya nivîsandinê rê bêtir jiyanê xweş û geş bikin. Gelek spas mamoste. Min got Pirsa min î dawî ye li şek hat bîra min mamoste pir car te jî nava helbestê xwe de dema te digot milet helbestek ji te dixwast bi erebî bû ene li kurdî ew çîroka wê helbestê tu dikanî bi kurd bêjî? Mamoste ana ew helbest wek fikre wek danîna wê ew helbest bi rastî yanî ne me danîbû. Xortek ji Hesekê bû. Lê min gelek tişt lê zêde kirin. Min lê zêde kirin ew helbesta hanê Bi rastî me gelekî jê hez kir û bêtir em bêjin yanî helbesta ku lo waqiî bû û li gorî li gorî demê bû bi rastî û heta niha jî ew helbest yanî kengî bê gotin yanî ew bêtir li ser ew ew hêrîşên dewleta Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê û ser li ser meselen bi taybet li ser perçeyê Rojavayê Kurdistanê hat kirin. Ew helbest bêtir li ser wê mijarê hatibû nivîsandin. Ema gelekî bi şêweyekî xweş daniye ser zimanê. Yanî me got yanî pir tiştnî min tê diguhertibûn û pir tiştnî wek dibêjî me lê zêde kirin lê ke wek fikre wek mijar cem mamoste Hewas ez ê wekî ew jî Hesekeyî cem wî derketibû. Baş e mamoste, spasiya te dikim te dema xwe veqetand ji bo me. Sax be, ez jî gelekî spasiya we dikim û ez gelekî kêfxweş bûm ku me karîbû hinek tiştên xwe di riya bernama we re baniya ziman. Spas ji bo we û saeta we xweş. Lê em dîsa dev ji te bernadin, em ê helbestekî te bi dawî bikin bernama xwe. Baş ez ê xatir ji bo temaşevanan bixwazim. Berê temaşevanê bernamaya Asoyên Wêje bi vî rengî jî em gihan dawiya xeleka xwe li gel mamoste Hozanê Girkundê bû. Gelek jiyana wî, xebata wî dewlemend bû. Me kanibû piçek hema ji we re xebata wî bi we re parve kir. Hêvî dar in nifşên nû bikaribin tecrûbeyên gelekî mezin ji mamoste bigirin. Her hêvîdar in ev xeleka hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bin. Em ê bi helbestekî mamoste bi dawî bikin. Helbesta min bi navê Dînbûna Bêser û Ber. Dema zevî tî dibe çavên xwe li baranê digerîne û dema bilbil ji gerê diweste li ser darekê datîne û dema payîz tê babelîsk li nêv çol û beyaran raperînê dikin û dema buhar tê Gul û perwan sema dikin. Lê dema ez bêriya herdu çavên te dikim, bi kûranî perdaya şevê diqetînim û aso bi ser qadê de dibarînim û sînorên qedexekirî derbas dikim, derbas dikim.